Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Heval têja xoştivî bernamê me bernamê Hêlîna Zêrîn ku xelekê wê berdewam in. Me fer zanî em çendekê ev ser sohbeteka dî sohbetê zewacê ku zewac yan ji hêlîna zêrîn baştirîn û qeşengtirîn û bextewertirîn hêlîne an girîngtirîn û muhimtirîn dezgehê em bêjinî civakî ye ku pêkînana malekî ye û xwestina hevjînekî ye û perwerdekirina zarokekî ye û avakirina welatekî ye. Xeleka me û em sohbeta welî serbikîn eve ye, rêgirtin li wan kesa ew ê dibêjin em jinê naînîn. Yanî jinînan kanê wacib e an sunnet e an ferz e an guneh e. Teb'an xîlafa tê de hey û her mirovek li dîf heza xwe û şiyanê xwe zewacê bi şiklekî tê digehitin yan jî bi şiklekî bûyî wacib û sunnet û heram dibitin. Yanî meselen wekî ulemat misilmana dibêjin eger mirovek neşêtin jinkê xudan kitin ji ber her egerekî bitin meselen egerê wî eyb nebitin ev zelamê henê nemêr e neşêtin şûlê cinsî bikitin yan jî eyb nebitin ev jinka henê neşêtin pê çêbûna ji zelamî xudankirina zelamî û malê zelamê bikitin ev mirovê tenê şerîetê de naçê bitin bizewicin. Heram eger jin îna û şî kir hingê ev mirovê tenê dê şûlê wana heram bitin wekî ulema dibêjin. Boçî? Çikî adeten ev mirovê tenê neşên heyatê birêve bibin. Lewma gotî naçê bitin jinê bînin. Mirovekî dî yê hey yê dirist e ji nahiya cesedî ve bes neşêtin jinka xwe dankitin çikî çi şûla nakitin û mirovekî tembel e û yê sist e û nebit şûla jî bikitin eke sibehî jinkek bi xwe xast dê vê jinka henê rezîl kitin dê bê dê bê serober bitin dê kefte kolana dê muîz bitin hingê bi wî jî çênabitin jinê bînitin. Ev e ji nahiyekê ve. Ji nahiyeka dî ve zelamekî hey çi bitinî zengîn bitin pêçîbûyî bitin di nahiya meddî ve, nahiya menewî û cinsî ve an cismî ve em bêjin yê dirist e, bes dilê wî naçite jinka nebitin jinê bînitin û nezara heram nakitin û tûşî heramî nabitin, ewî heq ey jinê neynitin. Bes xêreka mezin ew berî hingê di helaqatê berî hingê me gotîn dê jê çitin. Xudankirina eyalê û xudankirina malê û dîrkeftina ji heramî û gelek xêrê tir dê ji wî mirovî ve bin. Ya şemî mastircik eke bîra we bêtin me gotî hindîke zewac e, rîbareke yê zelalê paqijê bijîne ji Ademî aleyhîsselam ya dest pê kirî heta gihiştiye mirovî. Vêca eger mirovî bizewicî ev rîbarê henî dê ji mirovî boritin dê kefte di xêra Xwedê de. Ji xwe eger ney mirovî hişk bî ew ev xêra mezin dê ji mirovî qet'e bitin. Mirovekê dî yê hey neşête xwe nezara heram dikitin eger jin neyna dê tûşî fahîşê bitin an jinkê meselen eger çînekê dê tûşî gunehê bitin hingê wacib e ser milê wana ew jinkekê bînin. Ev wacibûne ji li dîf mirovî dimînitin. Zelamekê hey pêçêbûna hey pêçêbûna xwedankirinê û madiya hey jinkeka hey bes her heskitin meselen Eyb nebitin xerîsa ya cinsî ya ya fol em bêjîn hingê wacib e ser wî eger jinkek têra wî nekitin du jinka bi xwe bînitin çi îşkal û heramî tê de nîne. Du bin, sê bin, çar bin wekî nesê ayeta Quranê dibêjitin we în xîftum ella tuqsîtu fil yetama fenkîhu ma tabe lekum minen nîsaî methna we thulathe we ruba'. Yani eger hîn tirsin evan jinkê tenê ew ê êtîm, kiçêt êtîm hîn dadî û edaletê navbeyna wan de nekin, Ew li bin destê we hîn wan mar nekin. Şîna wan hinde jinkê dî mar kin meselen çi du bin, çi sê bin, çi çar bin. Ev ev ayet bû me îna. Fe in xiftum ella ta'dilu fewahideten ew ma meleket eymanukum. Eger mirovek tirsiya ji nekirina edaletê ku sibehî jinka duê îna neke zulmê û tedayî li êk ji wan bikitin, Êk ji wan heykite dinyayê, êk ji wan pişt guh ve bavêtin, dê guneha wê meztir bitin, gotî bila jinkekê bi tenê bi xwe bînitin, yan jik ew ma meleket eymanukum ev jinkê di berî kê ku di gotinê ebî de bi xwe bînitin. Yanî şîna hurrekê, jinkeka hur ya azad bila bi xwe ebîdekê bînitin. Eve jî li dîf zirûfê di zelamê dimînin û eyb nebitin cinsî kanê yê çawa ne çawa nîne. Yani me gotî bo hindeka meselen heram e bînin jinê, bo hindeka sunnet e bînit xêr e neynitin çi guneh serî ne, bo hindeka wacib e bînitin û bo hindekî tir wacib e êkê pitir bînitin. Lîf şiyanê di zelamî. Di hedîsekê de hatiye ku sê zelam hatine ber dergehê di mala Pêxemberî aleyhî selatû weselam û pisyara îbadetê Pêxemberî jinkê di Pêxemberî kirin. Îna wan gotî hal û madê di Pêxemberî ev e ne hûd kite hene û hûd kite hene û di mal de wisa nivêjê tu tu vî rengî ne û rojê tu vî rengî ne û taetê wî vî rengî ye. Îna her wec ku van mirovê tenê van sê zelama bi kêmatî sekire îbadetê Pêxemberî. Aneke gotî ê Pêxember çi tişt çi îbadetê wisa naketin. Yan jî bi çavekî dîtir gotî eger ew pêxember bitin pam ne pêxemberîn lazim e ew pitirê ji wî îbadetî bikîn. Çimkî bi îtîbar ew pêxember e. Îna pêxemberê Xwedê di wî wextî de zivirî ve îna gotî çi dibêjin? Ew hîn in hû dibêjine henê hû dibêjine henê. Yanî yek ji wan gotî ez çi çi cara hêdî jina naînim. Di pişta xwe dime jin înanê û eyalî wan tişta. Yek ji wan gotî hêdî ez çi cara bi şevê nanivim. Hemî gava dirabime qiyamul leyl û nivêjê şevê. Yek ji wan gotî çi cara ez hêdî rojiya naşkên yanî emrê xwe xire dê bi rojî bim. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam di wê navbeynê de zivirî gotê hîn û hûd bêjine henê. Gotî belê ya Resûlê Xwedê, gotî pa hindikî ez im. Rojiyê sunet hindeka ez digirim û hindeka xwim. Nivêjê şevê, hindekî ji wextê şevê dê rabim nivêjê kim û taetê kim û îbadetê dikim û hindekê dîtir dê nivim bi xwe. Û ez jinka jî tînim. Gotî femen regibe en sunnetî feleyse minnî. Ew kesê xwe ji rêka min û suneta min la ditin, Ser rêkê biçitin gotî îbadetê wî an rêka wî ne ji rêka min e. Hingê rêka ewî daye ber xwe ku pişta xwe bidite xweşiyê dinya xweşiyê helal hingê ew ne mirovekê bi surmanê mezbît e. Lewma li vê rê vêd mirovê hişyar bitin ji vê çenda henê. Heta serdemê Pêxemberê aleyhî selatû weselam ku deyka deyka Umm Derdaî dibêjinê deyka Derdaî, Wextî Pêxemberê Xwedê Muhacirî û Ensarî kirine birat êk, bi îtîbar Muhacirî xelkê Mekehê ne, Ensarî xelkê Medînê ne. Bi sormanê xelkê Mekehê kirine birat Ensarîya, vêca hinek ji wan bi xwe birayek girt. Selman û û Ebû Derda her du bîne birayet êk. Xwedê Teala ji her du ke razî bit her du sehabeyê Pêxemberî ne. Selman û Ebû Derda. Rojekê Selman hate nik birayê xwe Ebû Derdaî. Birayê Ku pêxemberî kirine birayê têk. Sekirê ne li mal e. Jinka wî dît jinkeka bê serûber e, pirçê wê û serûberê wê û cilkêt wê ne di mureteb in. Îna gotê ya deyka derdaî te xêr e tu hinda bî serûber ji nehya cilkî ve û tu neya rêk û pêkî bû çî? Ma te zelam nîne. Ma tu xwe keşxe nakî bo zelamê xwe. Yanî her wek ku bi xêr mubaşir we dibêjtê. Îna evê jinka bisurman gotî, ma ez dê bo kê xwe keşxe kim? Zelamê min Ebû Derdaî pişta xwe ya dêya dinyayê, berî besî maye li taetê Xwedê û îbadetê Xwedê, bi cem ma hema ez xwe keşxe nakim bo. Îna wextê Ebû Derda zivrîye ve, zivrî yê bi rojî ye, îna gote Umm Derdaê gotê zadî çêke, wextê zad hazir kirî, gote Ebû Derdaê Silêmanî gote an Selmanî gote Ebû Derdaê em ê zadî xwîn. Hindî got ez ê bi rojî me got îlla tu dê xwî. Rojê sunet bîn. Îna wextê bi şev bîye şev da rabit îbadetê dikit gotê here bin ve. Hindî da îbadetê dikit gotê here bin ve yanî here eyb nebitin lik jinka xwe bin ve û jinka wî ji xwe bi ser û ber kir. Îna piştî bîye spêde Ev zelamê henê ku Ebû Derdaa çûnik Pêxemberî eleyhî selatû weselam gazinde kirin, got ya Resûlê Xwedê hal û malêt min û Selmanî ev e bin şivêdî. Hop serê me îna Pêxemberê Xwedê silavet Xwedê Teala ser bin gotî Selmanî rast gotî. Inne li ehlike aleyke heqqa, inne li rabbike aleyke heqqa, inne ha li zeyfike aleyke heqqa fe'atû kulle zî heqqin heqqehu. Yanî her mirovekî Xwedan heqekî hey, Heqê ser mirovî, cîranê mirovî heqekî ser mirovî, jinka mirovî heqekî ser mirovî, zarok û eyalê mirovî heqekî ser mirovî, Rebbê mirovî heqekî ser mirovî, mêvanê mirovî heqekî ser mirovî. Her xudan heqekî heqê wî bi diristahî bidiyê. Lewma gote vî bisurmanê henê gotê xweş şûle û Xwedê Teala heş heqiyê dikitin ku heqê bête danê. Vêca her xudan heqek Ku heqê bi diristayî bi te danê. Lewma heta di hedîsa de hatiye Pêxemberê Xwedê silavê Xwedê Teala ser min carekê çû erdekî, dît hindek benikê hatin hilawîstinê bi xurfekê ve. Îna got ev e çi benk in? Îna got ya Resûlê Xwedê wextê em radibine qiyamûlleylê şevê nivêja dikîn, em mitewestîn, em xwe van werîsê tenê û benkê tenê û heblê tenê ve girê didîn, da em nekevîn û newestîn. Îna Pêxemberê Xwedê emir kir got hemiya bibirin, ev e ne îslametî ye. Îslametî ya ya weset e, îslametî ya sehl û xoş e, îslametî ne te'b û meşeqet e. Cara xweşiyê xweş e û cara keniyê kenî ye û cara giriyê girî ye û bes çawa li dêv hudûdê Rebbil Alemînî mirov nebezitin. Vice ke rêgirî li van mirovê dibêjin em jinê naînîn, ev e nesê hedîsê Pêxemberê Xwedê ye silavê Xwedê Teala ser bin û me gotî ev xêrêt mezin ji dêş însanî vebin û û hedîsa Pêxemberê Xwedê silavê Xwedê Teala ser bin bêjitin Ed-dunya meta'un ve xeyru meta'iha el-mer'etu s-salihe wekî Îmamê Muslim bû me vediguhêztin yanî dunya xweşî ye xweşiyeka berwext e meta' xweşiyeka berwext e çend salek in Çend danek in, çend rojek in, bes gotî bizane xêrtirîn xweşiya dinyayê ji de însanî, zelamî, jinkeka salîhe hebitin. Jinkeka baş bitin berê zelamê xwe bidite taetê Xwedê, berê zelamê xwe bidite rizqekî helal, berê zelamê xwe bidite ta îbadetê Rebbil Alemînî, bibite maneet rêka xirabiyê de. Berê zelamê xwe nedite heramî û rizqê heram û kaşkî ve bînin toşkî ve nêtin bes micered bînetin ev jinka henê ji hemiya xêrtir e. Jinkeka wisa bitin qedrê mirovî, mêvanê mirovî, deybawêt mirovî, terbiyetê û îhtiramê û perwerdekirineka taze û rawiştekê ciwanî şa eyalê mirovî bitin eva henê ji hemiyê meztir e û xweştir e ji xweşiyê dinyayê ne. Ji Rebbê alemê dixwazîn ku ew harîkariya me hemiya bikitin û gunehêt me bixefirînitin û me serferaz kitin li dîn û dinya, Û ji Rebbê Alemê dixwazîn ew zuriyeteka salih bi rizqê me hemî bisilmana bikitin û zewaceka dirist bi rizqê hemî cihêl û genca bikitin, kiçik biçine ser av rizqê dixwe û kur jî dîsa ve wesa û Xwedê Teala mujtemeyê me bisilmana selîm kitin û paqij û bijîn kitin. Amîn. Welhemdulîllahî Rebbil Alemîn.